جزندانê Demirtaş hişyariya êrişeka Tirkiyeyê ya li dij Kobaniyê dide. Hevserokê berê yê HDP'yê Salaheddîn Demirtaş ku ji sala 2016 ve li zindaneke Tirkiyeya dagirker girtiye li ser hesabê xwe yê Twitterê ev hişyarî da. Hikûmeta Tirkiyeyê plan dike ku berî hilbijartinên serokatî û parlamentoyê êrişî Kobaniya Rojavayê Kurdistanê bike. Demirtaş dibêje ku Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan baweriya gel winda kiriye û qenedengên xwe di hilbijartinan de zêde bike çavberdaya dagirkirina Kobaniyê. Siyasetmedarê Kurd got ku rêgirtina li ber vê plana Erdogan li pêş opozisyona Tirkiyeyê ezmûneke. Herî dawiyê fermandarê giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Hesede Mazlûm Ebdî jî eşkere kiribû ku dibe di meha Sibatê de Tirkiya êrişî Kobaniyê bike. Ebdî dabû zanîn ku ew pêşbînî dikin ku Rûsya û hikûmeta Şamê rê nedin êrişeke li dij Til Rifet û Minbicê lê ne li dij Kobaniyê. Erdogan şer li dij Kurdan gur dike. Roja çardê Gulanê dê li Tirkiyeyê hilbijartin bên li darxistin. Lewra Erdogan kaxezên di destê xwe de davêje û li gelek deriyan dide. Îro roj gafa êrişeke bejayî li Kobaniyê dixwe. Hewl dide Partiya Demokratîk a Gelan HDP'yê bigire û li dij gelê Kurd bi hikûmeta Şamê re dide û distîne. Çimkî bi salan e textê serokatiya xwe li ser hesabê rijandina xwîna Kurdan diparêze û li ser dimîne. Bi nêrîna te gelo Erdogan dê bikare van planên xwe yên li dij Kurdan bigihîne serî nêrîna xwe bi me re parve bike.